افدر یک جهن هری مترسی داره لجیهانی ماینه که دمکیه دبد کیجان دمیده بتقه 12,000 جیهادیستên Daişê di girdîgehên Bakurê Sûriyê de hene. Di yek zindanê de bi sedan Daişî hatine bicihkirin û li hev kom din. Mercên ewlekariyê girdîgehan ne baş e û kombûna Daişiyan bi vê hejmarê di yek zindanê de metirsiyên riş din. Metirsî ne tenê got ev hêzeke mezin e di dema hewledanên revê de. Lê kombûna wan bi vê hejmarê serdemên dirêj dibe sedemên got diyaloga di navbera Daişiyan de aktiv be. Ebu Abdallah Daişiyekî hemwelatiyê Belçîkî ye. Vê agahiyê tekez dike. Ew grûp ji baxozê derket hejmareke mezin bû û bihêz bû. Do you think that Islamic State تو باور دکی دولتا اسلامی جاره کادن و بهز ببه؟ How personally me, I don't know, they are what we know when we was in this قرية هجين. از بخونه زانم یا مد زانی لدما ام لگند هجین بون داعش پیوندی بمراکر اوروپیان مغربیان گوتن ام ده برو بیابان عراق وچین هندکا گوتن ام نخوازین لگلوه بین و داعش ام لپاش هشتین. Di hundirê zindanan de hevdîtin û diyalog di navbera girtiyên Daişê te aktiv in. Li gorî rêveberiya girtîgehan got kemeriyên çavderiyê diyar dike got xalên kombûnê û perwerdeyên şerîetê di navbera girtiyan de berdewam in. Ev zindaneke taybet bi Daişiyên Iraqî ne. Ew tin û çe ji dema baxozê nebihîstine û eşkere dibêjin gohîn Ebu Bekr el-Bexdadî xelîfê waye. تو دبیجه گوی ناوکی دن چه ببه؟ ji bo rêkxistinê اره؟ والله يجوز dibe erê navekî din çê bibe ne em biryarê didin emirên me yên ji me mastir wê biryarê اكو didin ناس اكبر هي تقرر وانت لساعتك تو این سر بیع خویه لا dema endamek dikeve zindanê bey'a wî dikeve lê dema derkeve wê nû bike گر تو در کبه تی بیع خونو بکه helbet erê ez ê nû bikim یا که؟ ya Ebu Bekir Bexdadî Cê herî bi ewle got cihadîst lê hevdû bibînin û kom bibin zindanin. Ezmûna zindana Bokaya Iraqê lê Bakurê Sûriyê dubare dibe got hundirê va zindana de bi hezara cihadîstin hene li hevdû kom dibin û dibe di kîjan demê de rêxistineke nû ji Daişê xerabtir derkeve holê. Zana Umer dengê Amerîka ji zindanekê Bakurê Sûriyayê